Di kongrekê rojnamevanî de Serokatiya Bajarvaniya Duhokê amara projeyên bizavên bizavên Di kongreyekê rojnamevanî de Serokatiya Bajarvaniya Duhokê amara proje û bizavên xwe ragihand. Berpirsê peywendiyên ragihandina bajarvaniyê jî dibêjît, Di sala borî de 121 proje hatine cibecîkirin û jimareyeke mezin ya projan ji ber qeyrana darayî hatine paşêxistin. Karî hatine encamdan ew jî bi vî rengî ne, Xala yekê qêrkirin roberê 255,258 metrên çargoşe, du, komkirin û veguhastina bermayîkê di avahiyan 27,110 ten, xala siyê konkirkirin û sexbêrkirina 28,356 metrê çargoşe, Çar, Têkelkirina cadam 106,560 metrên çargoşe. Xala pêncê, dîwarê palpişt 3,270 metrên çargoşe. Xala şeşê, rakêşana tora avê 28,500 metr dirêjî. Xala heftê, solîn û afrêj 3,893 metrên çargoşe. Xala heştê, kirbiston 22,759 metr dirêjî. Xala nehê, belavkirina berên şikestî 22,996 19,000 metrên çargoşe. Xala dehê, prime coat ziftkirin 225,258,000 metrên çargoşe. Pişka dîvçûna paqijiya bajêrî. Xala yekê, rakirina nêzîkî 172,800 tenê bermayîka girêşî ku rojane têne rakirin bo kaşê, rojane dibine 480 ten. Xala duê 540 hewên paqijê hatine encamdan. Xala siyê rakirina bermayîkê seyraniyan cihê geştyarî ku 1100 ten bîne. Çar, encamdana hewên paqijê li demê lehî û baran û paqijkirina menholan. Dîvçûna hemî gilîgan zêd hawlatiyan. Dîsan dabînkirina kel û pelên têne bikarînan ji bo rakirina girêşî wekû kîskên nalûnî destgûr ku ava vexwarinê li rojê paqijkirina parêzgehê û cejna Newrozê roja cîhanî ya paqijiyê.